Thank you very much. So it's a great day. Zor spas. Ev yek ne îro ne tenê bo esayî. Bo hemû dinyayê rojekî gelek mezin e. Fîrê bi awayekî silamet daket. Em li cihekî rast daketin. O qet xeman nexwin. Em çûn divsteka rastîn. Robotê laboratuwarê pîl gava 10 kilometre nêzî Duvsterkê bû ji pêka Rosat dayê veqetiya. Robota 100 kilo bi awayekî hêdî û nerm daket ser Duvsterkê û piştî wê jî diviya her du metranên xwe li rûyê kevir bi cih bikira. Lêbelê li gor şiroveya zanyaran ji ber ku erda vî kevirî ceme de ev yek pêk nehatiye. Dibe ku robot li ser cihekî xwe jî disekîne. Her wa zanyaran da zanîn ku li Duvsterkê erdkeşî pir kême lê dîsa jî robot li cihekî qehîm rûniştiye. Ceyrana robotê bi panelan dê ji enerjiya tavê bê peyda kirin. Ji ne ave robotê dest bi şandina wêne û sinyaran kir jî. Tê tahminkirin ava ku bingeha jiyaniye ji ber qelîbîna Duvsterkekê li ser rûyê dinyayê pêk hatiye. Zanyar plan dikin Duvsterka ku ji cemed û xweliyê pêkteyle bikolin û veşartiyên gerdûnê derxînin holê. Duvsterka Churyomov Gerasimenko ango bi navê xwe yê kurd Çûrî di çirkekê de bi lêza 18 kilometreyan xwe digihîne tavê. Gava ku xwe nêzîk dike jî deng derdixe û ev deng jî jalê Roset tayê hatiye qeydkirin. Frekansa dengî ya ku mirov bi guhê xwe nikare bibihîze, 10,000 caran hat bilindkirin û bi vî awayî tê hîskirin. Gava ku Duvsterk xwe nêzîkî tavê dike, dê Roset tayî li gel wê here û piş rejî di meha qanûnê de dê vegere dinyayê. Pîl jî dê li ser Duvsterkê raweste û piştî ku ji ber tavê derbas bû, dê li gel Duvsterkê biçe ber pergala rojê.